Ji xweştivî ku evroke kesayetiyê devera Geverê Sofî Emer ku ew ê navdar dawet û dîlanê Kurdî evroke mêvanê me ye li ser zêrê Mamê Sofî tu gelek bi xêr hatî ser serê min ser çav. Dayî bo bê te Xuda ji te razî bît. Mamê Sofî tu gelekê navdarî bi dawet û dîlanê Kurdî eger çi ye? Xwedê dawetê ewekî Kurdî bû te bêjim çawa ne hemû li dilê însanî ye. Eger dilê însanan xweş nebît çi şûleke dinyayê tu neşê bikeyî. Her şûlekî bi dilê Yanî mano dilê te yê xweş e. Yanî dilê min ê xweş e. Eger çi ye eger çi ye dilê te yê xweş. Emrê min hemen hemen nêzîk û 67 bî. Erê. Ev e bo çî dilê te wisa yê xweş e? Êta dilê min tu xweş e ez li gel gencan dawatê dikem dilê min xweş kem dilê min xweş kem dilê min Tu hemî dawat û dîlana zanî jî. Hemî dawat û dîlana jî çi hez kes pê zanin. Tu çawa zanî ku dawata hey her dawata ku li cihekî ku tu yê nav. Hema te seranek got ji te te serana xwe bes newitî te got ez zanim çi meqam besî. Xelk heşt te diket hemî. Tu zanî xelkê Başûrê Kurdistanê jî gelek keyfa min te tê. Bütün dinyayê key min têt. Tu çi dibêjî bo wî xelkê ew ê keyfa min te tê? Wellahî ez hema Xwedê ji hemiya razî bî teşekkuriya hemiya dikem ez jî wan mezin im. Û tu dê berdewam bî li ser van dawet û dîlanê di Kurdî. Wellahî pê çi bidî berdewam bim. Heta devera Qeşîriya û deverê Tuwanê jî tu çi yê? An bes min devera Geverê û Şemizînê. Min davet bike Erê. Tabî min davet bike erebê bête dî min re. Belê belê belê. Yanî erebe tê dîfte re û rêzê li te digirin û. Eynî we nîne ku tu bêjî qortekî dî bû Sûbê Emer dike Sûbê Emer tu mêwanê min yê dawetê ev tiştê we tu çi nîne. Û cihê rêzê li te digirin wextê tu çî mala zavayê li wê rê cihê te destnîşan dikin cihê nivistinê bû te dabîn dikin. Heta lêre li Şemzîn û Tirko biçime dewletê derve jî bi min teyara û bi helîkoptera min ben hemî jî awê di wan hemî jî ser mesrefê wan. Navê te yê dirist çi ye ma? Navê min yê dirist Sûbê Emer e. Tu li kî rê dijî a kincî? Li Şemzîna. Şemzdîna jî. Belê. Belê hevalê têje xweştivî ku evrûke gelek pêxweş bû ku evrûke Sofî Emer ku mêvanê min bû li ser zêrî û dê yê vêgavê ji Kurdistanê tê dê berev bakurê Kurdistanê çît. Tu gelek bi xêr hatî mamê Emer bo vê delîvê gelek sipas bo cenabê te. Serê min.